Esselamu Aleykum. Bi rastî Remezan meha Quranê ye. Yê ku şansê wî ji Quranê tune be, şansê wî ji rojiyê tune ye. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem gotiye, Rojî û Quran şefî'ê ebd in roja qiyametê. Rojî dibêje, Ya Rabbî min mene'a wî kir ji xwarinê û şehewata bi ro. Û Quran dibêje, Ya Rabbî min mene'a wî ji xewê kir bi şev, ji bo xatirê me tu wî bişefiîne. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Xwedê Teala ev meha han bi taybetmendî kiriye meha Quranê. Di vê mehê Quran daxist. Ji ber vê yekê Xwedê Teala rojî û Quran bi hevdu girê dide û dibêje, Şehru Ramadan ellezî unzile fîhil Quran. Ji ber vê yekê ulemaê me nas kirin qîmeta meha rojiyê û nas kirin qîmeta xwendina Quranê di vê mehê de. Va Îmamê Şafiî 60 xetmê Quranê dixwend di meha rojiyê de. Û Îmamê Zuhrî ku Remezan dihat digot, Ev meha xwendina Quranê ye û belakirina xwarinê ye. Û Îmamê Malik ku meha Remezanê derbas dibû xwe dûrî xwendina hedîs dikir û xwe meşgûl dikir bi xwendina Quranê û wek wî jî Îmamê Sufyan Thewrî dikir. Çi qasî em bi hacet in ku em dubarkirina nefsa xwe û halê xwe bikin bi Quranê re, ji aliyê tîlawetê û ji aliyê xwendina wêna û ji aliyê naskirina me'neyên wêna. Yekî pîr hebû ku ez dibînim ecêmayî çawa ulemayê me û selefê me bi Quran dixwendin û li ser Quranê diman û şeva xwe gişî bi Quranê re derbas dikirin. Lê ku piştî me halê vê umetê dît û halê xortê me me dît ku li ser telefonê xwe nin belkî saetek û du saet û sê saet û hem çar saet jî derbas bibe û haj wextê xwe tune be û ne aciz dibe û ne gazina dike. Ji ber vê yekê em nas dikin çi qeysî îro em mihtacî Quranê nin ku em lê vegerin û bixwînin maneyê wê nas bikin. Îmamê Hesen el Besrî gotiye, Bi Xwedê hefza Quranê ne bi xwendina tîpê wê û windakirina hudûdê wê, heta ku yek ji wa dibêje min Quran giş xwendiye û adabê Quranê ne di exlaqê wî û ne di emelî wî tê xuyakirin. Ji ber vê yekê çi misilmanek hebe divê ha ji Quranê hebe û lê miqate be û tim û dayim bixwîne û maneyê wê nas bike. Û di dilê xwe mezin bibîne û zarokê xwe û keçikê xwe Quranê bielimîne. Lê belê ka em nas bikin, xwendina Quranê bi gelek xetma baş e yan bi xwendina xetmekê carkê tenê bi zanebûn û naskirina meneyên wê? Bi rastî bersiva herî baş wa herî nêzîkî heqiyê yê ku Quran hefz kiribe û xwendibe û meneyê wê fêm dike, ew ya jêr baş e ku gelek xetma bixwîne di meha Remezanê de. Û yê ku Quran hefz nekiribe û bi zorê dixwîne û meneyên wê fêm nake û gelek tişt henin li ser wî derbas dibin û jê fêm nake, ew ya jêr baş e ku xetmekê tenê bixwîne bi zanebûn û giranî. Heta ku fêm bike û bielime û bigihî armancekî gelekî xweş ku bi dawiya meha Remezanê bi halekî di derkeve û halê wî bê guhertin. Xwedê Teala tewfîqê bide me di vê meha pîroz de ku em taeta Xwedê Teala bikin û em Qur'ana pîroz jî bixwînin û em jê fêm bikin û bielimin û em bi halekî di derkevin înşaellah piştî Remezanê. Û di dawiyê de ez dixwazim xilas bikim bi ştexalîkê gelkî xemgîn li ser dilê me û gelekî giran, ştexaliya Seyidna Uthman razîbûna Xwedê Teala lê be, gava got, Bi Xwedê ku dilê me paqij ba, ti carî têr nedibû ji Qur'anê.